دێرکە هەم کۆمەل بی باژارێک و خودی خۆزایەکە گەلێکی خۆش و باڵکێشە خەڵکێ دێرکێ زێرەتر دەبارە ژیانە خۆ بە چاندنی و خۆدیکردنا ئاژەڵان و خۆدیکردنا مێشێن هەنگف دکن و ئەمێ خۆدیکردنا مێشێن هەنگف بە هەورە ببینن. دێرک 90 کیلۆمتران دووری باژارێ قابشلۆیە. ناوچەیەکە ڕەنگینە بنەتەوە و پێک هاتەیە خۆ. سینۆرێ وێ ji عندیوەرێ حتە باژارۆکێ چل ئاغەیە. 320 گوند و باژارۆک پێبەگرێدایینە. دێرک bi devera petrol û samanên siruştî tê naskirin. Herwiha duwarê çandiniyê de dewlemend e. Di salên dawiyê de, dêrik di aliya xwedîkirina mêşên hengiv de pêşveçûnek tomar kiriye. Ku niha derdora 100 mêşvanên wê hene. Me îro seredana mêşvanekî navdar li bazara dêrikê kiriye ku ew jî navfeha Remadan e. Berhemî wî yê hingiv li tevaya herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê tê firotin. Her kîloyeka wê jî bi 45,000 lîreyên Sûriye. Tu berhemê xwe berhemê hingiv li kû derê difroşî? Tenê li dêrikê? Dêrikê heta Hesetê. Yani li herêma Cizîrê difroşî. Salê çend ton hingiv tu berhem tîne, berhem aya te çawaye? Salê baş heta 5 ton cem derketiye. Rojane çend kilo hingiv tê firotin? Bi xwedî şekele rojna jê tê firoştin, rojna nayê firoştin, Heset Sûriye. Dinyan hinekî germ e. Millet hinek ew dîk naku û hinek ji were lazim bê ji ber nexweşî û tixtora kêm yani 4-5 kilo ne 10 kilo ne kêm tirin zêdetirin. Baş. Li gel nafex diçin nava zeviyê ku mêşê xwe tê de bicih dihêle ku ew jî li gundê wankeyê dêrikê ye da ku ji me re behsa karê xwe bike. Ev nihayek ji wan kewarên mêşên hingivin. Hemî yek cûr in ev mêşê li cem te yan cûr û noî xwe yê cuda hene? Ev çi ev niha ev kewara ku te vekirî? Ev hecîn e. Erê. Ev ejnebî ye. Eglebê Brîtanî. Almanî ne Brîtanî. Niha tu wan pişkinîn dike tu bizanî bî tu fehsekê ji wan re çê dike? Tu çi dinerî dema ku tu li wan dinerî tu pişkîna çi dikî zêdetir? Melikê digerim, ez ê ka melîket şewilê pêk dike çêra wê heye nîne. Erê. Her kewarek çend mêş tê derin? Ha ev kewar çend mêş tê de ye? Ne ev zeîf e. Ijmar naye jmartin yani. Yani derdora çend dike? Ji 5,000 heye û banî de. Kekê nafex li vir kumbê xwe avêtiye natirse mêş mêşî wîne pê ve nadin lê min ez newêrim bi rastî. Ka bêje li kîjan aliyê yani vê sindoqê vê kewarê hingiv tê çêkirin? Li aliyê rast tê çêdikê, li aliyê çapê awil çêdikê. Erê. û nûka awil ya aliyê rast çêdikê mesela mêş li aliyê rast tê bê nanî awil depkê awil yani wekan bêjin niha li vê derê. Erê. Mêş niha esasê wê li aliyê rast ye. Em niha gor vê niha rast e. Erê. Niha li vê derê awil destpêkê mêş vî depkî dagirê hingiv. Erê. Hemû her du aliyê tê bînî hingive xetiman diye cehiz e. Mû karê bixwe. Mêzêne, weznayê mêzêne. O gelekî giran rastî ev çend kilo ye? Yani lazım 3 kilo ez bijim 3 kilo xwe hene. Yani ha xelas ev ya tu dikarî bibî hingivê yê derxînî. Ev niha hingivê ve ez karim derxînim. Ji bav û bapîrê xwe ve vî karî dike. Niha hey 100 kewarên mêşên hingiv hene. Ku 300 ji wan Kurdî ne. Piraniya demê mêşên xwe dişîne bajarê Reqa ji ber ku çêre li wirzê de tir e. Ev jî mêşên hingivin lê bawayekî kurdewarî yani mêşên Kurdî ne em karin bêjin. Em navê mêşê Kurdî li wan bikin? Erê ew xwe navê mêşê Kurdî. Erê. Ka ji me re bêje ferqa vê yani cêwaziya navbera van kewara û ew ê din de xuya ye bi çavan. Lê wekî din cêwazî çi ne? Ferq çi ne di navbera van mêşaniyên Kurdî û yên din? Ferqa va em ê destpêkê ji te re ser hingivê biştarin. Erê. Ev mêş teyî dibînî ewa dî depkê wê me em jê re deyînin.
افاها مش حمو خزاي تشك او تشك اري يعني اف ميز اف هنقفا اف ميشي تشكل اف حمو تشك نانا يعني نانكي خو نانكي خو وهنقفا بحرت شتي حمو خزاي حمو او تشك اوادي ام جيره ريني شت كم اساسا ام دبكا جردينن شمعه زكي ودا صنايه وكدي مش تنفشني وهنقد خيتي ده بو کەسێکی نەخۆش دەماکۆ بێ سەرداناتە بکە بێژە هەنگڤک شمرە لازمە تێزەتر یە کوردی برێ یان یێوان کەواریدن از دەست پێکرد بێژمێدا تەیە شانێدا دەبێ ئان تەیە حەلاندی دەبێ وەختێ بێژێ حەلاندی فەرقاوێ ویەدی ناکێ وەکە هەبە بەس وەختێت بێژێ ئەمەتیە شانێدا دەبێ شەمعیدا دەبێ شاناوێ نانک ئەف پاقەشترەشیدی ئەف نازکە يعني وقتين هو دخوي دبم هو دوك قاجك لنا اودي قالندا اف نازك اف حمو خزايه او شيت بس اوادينا نافع پرانیا دمن خو دناوا میشن خو درباستکه لمالا خوجیا لګوندې بانا قصره او دایکه خو تایبت کریه به حلاندن او آماده کرنا هنګ جبو کریارین خو نالین حسن روداو گندواره دیرکه